پۆلیسên welatê Nemsayê agahî û zanyariyên nû li serê kemyûna mirinê ya ku heftûyekê penaberê têde mirina belav kir. Roja 27 Tebaxê polîsên Nemsayê heftûyekê penaberê di kemyûnê de bi mirî dîtin ku wanê penaberan dixwestin ku bi qaçaxî biçin Almanya. Polîsên Nemsayê di raporta xwe ya derbarê wan miriyan de ragihand ku di hundirê kemyûnê de oksijînê tenê ji bo saetek û nîvê hebû. Lê ew zêdetir têde man û fetisîn. Berpirsên polîsên wî welatê da zanîn ku dibe ew penaber piştî siwarbûna xwe di demeke Kurd de fetisî bin ku hêjê kemyûn di nava axa Macaristanê de bû ji ber ku makîneya sarkirinê kar nedikir. Polîsan ragihand ku hevde belgeyên kesî bû wan re hatin dîtin ku li serê vê bingehê mirî nas kirin û peywendî bi malbatê wan re kirin ku ji Iraq, Sûriya û Efxanistanê bûn. Polîsên Nemsayê tekez kirin ku çêlê mobayl bû wan re hatin dîtin û birêya wanê mobaylan bi malbatê wan re axivîn. Li serê dozeya wan penaberên Nemsayê 4 kes hatin dadgehkirin. Ew 4 kesên ku tê gumankirin destê wan di bûyera mirina heftûyekê penaberan de hebe li pêşiya dadgeha Bulgaryayê amade bûn û hemûyan tekez li ser bêgunehiya xwe diyar kirin. Tevî ku yasaya Bulgarya rê nade kesên tometbar ji zêdetirî 3 rojan werin girtin lê belê ji ber hestiyariya dozeya wan penaberan dadgeha wî welatî biryar da ku dema girtina wan her 4 tometbaran heta 29 îlonê bê dirêj kirin. Polîsên Bulgarya ragihand ku tê gumankirin ew 4 kes ku 3 ji wan Bulgarî ne û 1 ji wan Efxanî ye endamên planîzmin ên bandeka mezin a qaçaxçiya bin. Li gorî polîsên Nemsayê tê gumankirin ku ew penaber du rojan di nava wê kemyûnê de mabin. Piştî bûyera fatsandina wa heftûyekê kesî, êdî nerazîbûn li ser şêweyê wergirtina penaberan çêbû û welatên Yekîtiya Ewropî û bi taybetî Almanya rê li pîşiya penaberan xweştir kir ku bigihin welatê wan.